Civateki fermiye ya peyamlerin Parti Demokratik Kurdistan Suriye ji bo danûstandin guftugû li ser şêweyê peywendiya xurtkirina wa têkiliyan di ragihandina partî de her wiha karanîna ew gotinên ku siyaseta partî ve girêdayî bêhtir li wê pergala partiya ku derê xebat û kar serkirî û îro jî dîsa ew gotin kar werin her wiha ku ragihandina partî gor pêşketina ragihandinê ya ku niha em têra derbas bin ragihandina partî karibe qoşma xwe berdewam bike û xurt bike di wî alî de ev civat bêhtir di wî warî de hate guftugû kirin.